Erisha çekdari Yahovane u Swini ya rejima İranê li ser gundê Goniçê û nerazîbûna jinên Belûç. Roja seşeme de hetirmeha 1404 hezên terorîstên dezgehên istîsparat û sepandîna kanûneyên muhafîzên bînan şoreşê êrişî gundê Goniçeyê li saşê kirin bi îdiaya hebûna zîlamên çekdar. Divê êrişê de ku jî sayet penc heta dehê sîbê dom kir, di gund de tu zîlam tunebûn û hemû kurbanî jin bûn. Jinek bi navê Sanbî bi Bamrî hat kuştin û yazdeh jinên din ku çar keçên dibin 18 salî de bûn birîndar bûn. Du jî birîndaran di rewşa kritik de nê li bêşa lênerîna zîrav. Her wîha jinek duçanî Rehaneh Bamrî ji ber lêdanan fetûsa xwevîn dakir. Di heman demê de jinên Belûç ên nerazîbûnê hewl dan ku rê li ber vegera leşkeran bigirin ji bo ku ew vegerên gund bişevitandîna lastîkan û astenkirîna deriyên gund. Video nîşan dîdin ku cin li hember agîrê rasterast ê leşkeran li ber swê dîdin. Vê êrişê di nav zarok û nîştecihan de tirs û xofek gîran çekiriye. Me gelek çaran gotiye ku rejim tenê dij berê gelê bêparastîne.